Belê temaşevanên ezîz di bernama sernamê de di beşa duyem de dîsa em bi we re ne. Me li stranekî ji dengê ji devê Kekê Îsa guhdar kir. Berî navberê mamoste Fexredînê Şemrexî ji me re behsa Şêx Ebdurehmanê Axtepî dikir. Hatibû ser tam bersivdana me ku bersivê bide me gotinê wî bi hingiv birî. Mamoste kerem bikin bidomînin we got tê dersa medresa da û dev jê berda kerem bikin bidomînin. Yanî li gor min li gor qenaeta min ez dibêjim yanî dev ji dersayînê bernedaye feqat belkî bi piranî teslîmî birayê xwe kiriye. Ê gava ku mesela tê pêya wefata bavê xwe tê dibe muderîsê medresê li wê derê dersê de piştî ku birayê wî Mihemed Can li Şamê îlmê xwe temam dike ew tê vedigerê jî êdî medresê teslîmî wî dike. Yanî zêde bi îlm le meşxûl dibe feqat ev nayê wê maneyê ku mesela bêjin dev Temamî dev jê berdaye. Dev jê berdaye yanî nayê wê manê. Lewra yanî gava ku merel li berhemê wî le serê wî dinêre yanî gelek yanî mijar tê de hene yanî ancak wana yanî bi telîmê tê yanî mere kare Yanî meriv tê de kûr Belê. here yanî ancak. Belê. Ji ber vê yekê ez dibêjim yanî dev ji îlm û tedrîsatê bernedaye feqat belkî bi piranî Hêla xwe daye ser nivîsandinê. Yanî em. Mamoste bi rastî di medresa cî tê wexta mero li medresa dimêzêne û bi kurtayî tê mero tê de hebekî tê dima bijî mero zanê seyda mese seydayê medresê ekser mese werê dikê dersa mîrat dê Belê. Ew mîr jî dersa feqiyat dê belkî şêx jî bi wî şeklî kiribe yanî yanî hege tê xwe temamî ji tedrîsatê jî wek got xwe nekişandibe Belkî dersê feqê gotê gelkî pêş çûbin dersa wan dabe. Belê yanî bi gogo mere wer ser helbest berhemê wî eserê wî mere kare bêje yanî seyda di ilmê de yanî em yanî ew qas kûr bûye yanî bi ma yanî bi wî û malbata wan mere yanî îftîxar dike ku yanî hem di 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 alimtiya xwe de em bêjin yanî mesela malekî şêx in ji şêxa tê Yani hem şêx yani hem şêx in ilim, hem û carê edebiyat xizmeta xizmeta dînê xwe da kirine yanî bi terîqeta Nexşîbendî ji xwe Xalidî ne Belê. yanî viya wayî li der û dora tev biya wî yanî şaxê Namun. terîqetê danîne û xizmet kirine yanî û wekî nê jî alim in tev yanî mesela em bêjin yanî medresê yanî Di wê dewrê de li herêma Diyarbekirê de yanî meşhûr bûye medresa wan. Medresa Axtepî meşhûr bûye. Cizîrê medresa Sor a. Medresa Sor. Yani ew jî weke vê mislê wê ye ne we? Meşhûr bûye belê meşhûr bûye û yanî ji gelek deverên xwendekar çûna wê derê xwendine. Ev jî tê vê maneyê ku mesele yanî muderîstî bi yekî tenê çênabe. Yanî wê pêk ne ewqas xwendekar bin lazim e ku minik muderîsê dinê hebin ji bo ku her yek yanî di mijarekî de Der zaman bide wan. Ji ber vê yekê ez dibêjim yanî yanî tu carî dev ji tedrîsatê bernedaye. Feqat yanî yani pê îftixar dikin ku mesela eserên wiha giranbiha ji me re hiştine. Yanî eserê wî Seyda mamoste Musada berî hûn têkevin berhemê wî we gotê Axtepî mal bi malbatî bi ilmê û teyî bi şêx û ewliyatiyê derketine pêş. Mirov kare çi bêje yanî birê wî Lawê wî tê ê ku ev ekola axtebîtiyê derxistine holê nav ku mero bêj mero karibe kî kî. Yanî hem vana ji hêla terîqetê ve pêşîvan bûne, hem ji hêla îlmê ve pêşîvan bûne, hem jî di edebiyat û hunerê de pêşîvan bûne. Yanî Şêx Evdirehmanê Axtepî û birayê wî Mihemed Can, Mihemed Can belkî zêde berhemê wî derheqê berhemê wî de zêde agahî tune bin. Yanî wî jî nivîsandiye li ser Rewdin Neîma Yanî kekê xwe methiye nivîsandiye di dawiya Rewdun Neîmê de jî hatiye nivîsandin û her du kurê Şêx Ebdirehman Axtepî, Şêx Mihemed Kerbelayî û Şêx Mihemed Eskerî vana jî mesele xwedî berhem in û dîwanê wan hene. Yanî ji ber vê yekê yanî gelek hêlan ve yanî ji milet re bûne pêşîvan. Yanî ji ber vê yekê yanî ev malbat yanî îro îftixara me ye. Yanî Rewdun Neîm em bên ser berhemê wê eserê wê Rewdun Neîm derheqê şemaîla Pêxember selat we selam de yanî gotinê Pêxember selat we selam de ehlaqê wî de û bi piranî jî li ser mîraca Pêxember selat we selam de hatiye hûnandin û di di qalibê mewlûda Melayê Bateyî de hatiye nivîsandin. Yanî Melayê Bateyî çawa yanî bû kîja qalibê mewlîd nivîsandiye. Şêx Evdirehmanê Axtepî jî bi wî qalibî nivîsandiye, hûnandiye. Yanî zimanê zimanê Şêx Evdirehmanê Axtepî ku mere zimanê wî dinêre zimanê wî lîrîk e yanî wa herikbarî ye dibêjin. Yanî yanî pir xweş e. Yanî belkî zêde peyvê erebî, farsî tê de hebin. Ev jî yanî di wê dewrê de alimê ku mesela helbestê wan yanî bi peyvên farisî, bi peyvên erebî û di hinek cîna de bi peyvên osmanî ku bihatana yanî bihatana xemilandin ew hunera wan bû. Huner yanî hunermendiya wan xuya dikir. Ew qas ku mesela şareza bûn di helbestvaniyê de. Şêx Evdirehman Axtepî jî ya wî xuya dibe yanî ku mesela şareza ye û zimanê wî mere li wextê ku li helbestê wî dinêre, şiîrê wî dinêre bi piranî bi piranî di bin tesîra Şêx Ehmedê Xanî de maye û Şêx Melayê Cizîrî de maye. Yanî ji xwe yanî. Mirov karibe Şêx Ebdurehmanê Axtepî, Melayê Cezerî û Şêx Ehmedê Xanî di hev di meclis kiriye. Civandiye, kom kiriye, bi wanî vî awayî di helbestê xwe de yanî pir eşkere xuya dibe. Yanî bi gelek gotinan, bi gelek qaliban, bi destpêkan heta yanî gelek tiştê xwe şibandiye wek Şêx Ehmedê Xanî mesela di Rewd Neîm de Mamoste tu dixwaze ez ez vegerim mamoste Mihemed. Belê. Ez wî jî pirsim piştre te çi me ramade kir be ez vegerim te. Belê kerem ke Xwedê ji razî be. Kekê Mihemed mamoste ez dixwazim vegerim ser dîsa mesela Axtepî. Yanî ev ya yan çawa çi malekê tê gotê yek dertê Nav û deng yek mesele em ev çend bername em ser Şêx Ehmedê Xanê peyvîn. Em belkî me sê çar cara got em sed carî jî bêjin belkî hindik e li ser helbestek Şêx Şêx Ehmedê Xanê li ser pirtûk û berhemek wî tenê belkî mirov kare bi sed bernamî rehet çêke. Got mero şerh bike û ser biaxive hingî wixwe kûr e. Îca weke Şêx Ehmedê Xanê gotiye ev şopa Şêx Ehmedê Xanê dişopînin. Îca Şêx Ebdurehmanê Axtepî û malbata wî na yanî ji ku tê ev ev yanî ev qaynax ev yanî ev piranî ji ku tê ku wilo di malbatekê di bav pêş kur wilo neviyê wilo birazê wilo yanî ev eceba ji tedrîsatê tê Eceba yanî ji ku te yanî? Sadece ji tedrîsatê nîne ez wiya bêjim çunkî pir însanê qenc hene meriv wan nas dike ku zeriyê wan ne di rêya wan de ne. Dayîna Xweda ye. Yanî te dî belkî bavê wan di wê rêyê de bûne û telîm û dersê xwe ewilî ji bavê xwe girtine etkiya wî jî heye ema dayîna Xweda ye. Yanî te dî pirê alimê me şêxê me ji Yaşê biçûk da. Daha umrê wan biçûçik in yanî te dî cewherê xwe nîşan didin. Me Şêx Şêx Abdurrahmanê Axtepe jî wisa ne. Ev Ehmedê Xanî te dî me got eserê xwe ji 14 saliyê dest pê kir. Mamoste yanî evana ji ber ku hîn biçûkaniya xwe de belkî belkî salê sê salê çar salî ji ber ku medrese û ilm û tedrîsat jî yanî bavê wan di wê îşê de di wê karê de ne sê salî çar salî ji bo ku dibe Hîn di wan sala di nav ilimê de. Belê. Yanî etkiya wî heye. Etkiya wî jî heye. Yalnız dayîna Xweda ye. Meriv meriv tê de baş dibîne. Mesela û li ser tedrîsatê jî sekinîne. Yanî fena însanekî ku tî ve û yanî ber bi avê xwe bikişîne ew jî tîyê îlmê bûne û îlmê xwendine Xweda jî daye wan. Yanî di alî çaba û gayretê wan çêbûne Xweda dane wan. Mesela sadece ew nîne. Ji bo çi îlmê xwendine wî ya jî zanibûne. Yanî mesela Şêx Abdurrahman Xwedê jê razî be yanî însanekî siqi siqî baxliyê sunnetê bîye. Û sadece ders û dayîn û ders û xwendin jî nekiriye. Yanî ev greva en tiştê mezin jî ku îrşad kiriye. Yanî însana bi îslamê bide hesandinê, îslamê ji wan re bêje, însana berê îslama însana bide îslamê her û daîm civatê wî tije bûne. Yanî ciyekî ku pê de biçiye ya ji mala xwe derkete biçiye gundekî ya biçiye şehrekî bi gotina Şêx Ebdurehmanê Axtepe hatiye civata wî, mala wî ciyê ku li wir bû tije dibû. Û wî jî ji wan re digot yanî ev gotina. Heqiyê ji wan re digot, Îslamê ji wan re digot, heta bi viya jî bi xwe bi tenê jî. Te dî me me behs kir ku ev dersa dayîna sebiya medresê û yanî piçkî xwe paş de daye, zeman ji xwe re eyar kiriye ya da zemanê xwe tev nedaye wî, belkî sebebkî jê jî ji bo ku îrşad bike, însana bi Îslamê bihesîne ya vê gureva xwe bike. Sadece ew bi tenê bi xwe jî yetinmiş neviye, feqîrê feqiyê xwe ê ku îcabinan belaxeta wan heviye, ê ku îlmê wan heviye, ewana jî aniye qivamekî, aniye sewiyekî û berê wan daye îrşadê. Tu li vî alî here, tu li ê dinê here, yanî wan şandiye ku însana bi Îslamê bihesînin, di wî alî de, di alê dînê Îslamê de nuqsaniyê miletê, nuqsaniyê miletê temam bikin. Yanî ev xizmet û xebatî di vî alî de jî pir zêde çêbûye. Zaten te dî baxliyê mezhebê Îmamê Şafî bûye û bi tesewufê jî meşxûl bûye. Yanî ew yûnê wî jî heviye. Û di vî alî de yanî ku meriv lê dinêre heqîqeten ji însana re fena stêrka bûne yanî. Û te dî pir zêde jî me got 1854 de hatiye dinya. Pir însankî ku dûrî zemanê me ve jî nîne yanî. Fena Şêx Ehmedê Xanê te dî piçikî dûrî me ye, dûrî zemanê me ye. Ema ew daha bêtir nêzî zemanê me ye jî û yanî ew heyata wan Lazim e ku meriv zanibe û li pey wan here. Belê, Xwedê ji we razî be. Mamoste em dîsa bêne ser we. Dîvana Şêx Abdurehmanê Axtepî ji berhemên wî, ji helbestên wî te çi me re me deng tê, çi me re? Dixwazim ji Rawdun Neîm bixwînim hinek. Kerem bikin. Yekî di nav de. Bi namê te ya Rab me name vekir, Hezar car hezar şukr û hemdê te kir. Selatê muqarrîn bi îzz û îzzem, Digel wan selamê te yên muhterem. Me hediye ji bo Mistefayê te kir, Digel al û sehban me pê hediye kir. We be'd were ey qelem guh bidêr, Di emrê me qaîm bibe şibhê şêr. Xwe pêk bîne qenc muntezir be li min Neqil ke çi elfazê şîrîn ji min Me tiştek mezin daye ber xwe yeqîn Me qeste go mî'racê şahê emîn Nezinkim wezinkim Nezimkim wezinkim bi asarê qenc Bikêşim di weznê Bikêşim di weznê çi te'b û çi renc Eziyet bikêşim bidim te te'eb Cîhan pir bikim keyf û ferh û tereb Gucoşim ji asarê işqê gelek Bidim bo te enwaê şew'ê gelek Bidim bo te enwaê şewqê gelek Kemer beste be qaîmî emrê be Bi te'eb û bi hiddet wekî nemrê be Neke cangiranî di vê defterê ji destêm dixwî derbetê xencerê. Fewellahî wellahî wella qesem çi wexta go serkorî bî ey qelem bibirim serê te bi kîrî wisan biçî dengê zarînê te meclîsan duşeqkim serê te heta sîneê teeddub bike nexşîke nameê di nêv behrê fikrê go xewasî bim Bibîne li meydan çi reqasî bim, derînim ji behra fikir cewheran, welê cewherê zêde qîmet giran. Vana jî re du neîm bû yanî di vir de jî zaten eşkere dibe ku yanî Şêx Evdirehmanê Axtepî yanî di rêya Şêx Ehmedê Xanî de ye û yanî li vir Yanî behsa mîraca Pêxember selatu weselam dike feqat yanî ew qas yanî bi edebekî bi hunerekî mezin behs dike. Û yanî Şêx Evdirehmanê Şêx Ehmedê Xanî çawa got mesele Memozînê dihûne yanî û Memozîn yanî ew qas yanî ji bo edebiyata Kurdan ew qas berhemek giranbiha ye. Yanî Şêx Evdirehmanê Axtepî jî Yanî di wî rêçikî de di wî rêçikê de ev yanî ev berhem Rabdun Neîm bi wî awayî hûnandiye û yanî di wir de hem yanî bi gotinê xwe hem bi yanî tiştê ku meselen bêjin. Gotinên Kurdan, gotinên xelqê yanî peyvên xweş û wekî din ê yanî bi bi li ser Mîraca Pêxember Selatu Weselam li ser Şemaîla Pêxember Selatu Weselam tiştê ku dibêje yanî esereke giranbiha tê qebûlkirin. Ev ji bo me yanî îftixareke em karin bêjin. Bi rastî Şêx Ebdurehmanê Axtepî dîwana wî, helbestên wî, berhemên wî yanî gelek biha giran in. Yanî weke ê Şêx Ehmedê Xanê, weke Mala Cezerî, weke mesela Baba Tahir Uryan yanî vana weke her yekî weke xezînekê ne. Yanî tu çiqe kûr vedidê Te ew qas bêtir tu dibê bise hîn tişt nîye ji vir derxim heye hîn yanî tu cihê têr nabê. Yanî ji wê aliyê ve yanî ev me çawa dest pê kir çawa qediya va em niha kiyan dawiya bernameyê. Dixwazim bêjim. Derbas dibe ez dixwazim di kelîme li ser bêjim. Tedî di şiirê de jî pir bêtir Ew mihebeta xwe ya li qarşî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem û li qarşî Xweda jî tedî fena deyndar bin. Yanî alimê me tev wisan in. Yanî şiirê xwe, eserê xwe, yaziyê xwe tev bi vana Ev edebek e yanî edebkî pir xweşik e yanî û yanî bi edebiyatê re meqseda wan bi edebiyatê re meşgûliyetî nîne yanî. Xwestine wê mihebeta xwe yanî bi zimanê xwe û belkî bi wê Hesleta xwe yê edebiyatê ka çiqas mesela baxliyê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem in, çiqas muhabbet û hezkirina wan heye bi wî şeklî xwestine bînin ziman yanî. Ew jî heye mamoste yalnız yalnız ev jî heye mesela di dewra di dewra di dewra wan de yanî hem dewra Şêx Ehmedê Xanî de hem dewra Şêx Ebdurehmanê Axtepî de edebiyat bi pêş de çûbûn. Yanî edebiyata em bêjin hem ê yanî li hêla Frengistanê dibêjin yani mesela hêla Ewropa wan hem jî li hêla nav Osmanî hem jî nav Ereba de yanî edebiyat bi pêş de çibû wê çaxê yanî Şêx Evdirehmanê Axtepî jî ew jî yanî ji bo ku edebiyata Kurdî yanî ya Îslamî em bêjin klasîk yanî bide nîşandan ev yanî belkî peznê wê dide li ser çawa ku Melayê Cizîrî yanî di di belaxetê de methê xwe dike, Şêx Evdirehman Axtepî jî wiha methê xwe dide û dûrekê çima Rewd Neîm nivîsande behs dike dibê Ez im Evdirehmanê sahîb huner şehînşahê milkê suxen serteser. Suxen gotina xweş e. Xwedan fezl û sihir û kelam û edeb şehê şairê kurd û rom û ereb. Elemdarê îqlimê şi'r im temam Mufewwez ji bo min re nezm û kelam. Go bigirim di destê xwe rim û qelem Ji nezmê li alem bilind kim elem Ji tesîra enwarê vê xameyê Vevan bikim gelek xarîquladeyê. Maşallah. Yani Vî awayî yani methê xwe dide got belê. Kiştê berhem maşallah. Belê ji bo Rewd û Neîmê jî yani çima nivîsandiye yani çawa ku Şêx Ehmedê Xanî Pêşiya Mamozînê de dibêje, ew jî wiha dibêje, Dibê ji van qestê min nîne erz û huner, welê da li dinya welê da li dinyê bimînit eser. Go tirk û ecem qet nebên carekî, nehin kurdî şair di misraekî. Bizanin go şair ji kurdan hene, ji uşaqê tirk û ecem zêde ne. Vî awayî yanî ew jî dibêje ku mesela. Yanî bi van van helbestê xwe bi van malikayê ku tê. Uşaq yanî kesên aşiq tasavvuf belê. Yanî ku tê hinek jê jî tê ji bo neteweyî mesela milliyetçîtî kirine avêtine kurda bi şeklî kêm ew dîtine yanî hemberî wê ya ku tê aslında ne kêm in yanî ê wan jî helbestvanê wan jî şairê wan jî pêş de hene yanî îspat kirine ve îspat dike Xwedê ji we razî be. Bi rastî em hatin dawiya bernameyê wext nizam çawa çû zû çû. Berî gon bigirin em dixwazin dîsa ji Kekê Îsa ji dengê Kekê Îsa em stranekê bidin guhdarkirin. Belê berî wêna em ê bernama xwe bigirin bi şeklî em ê derin ji bernameyê. Em Xwedê ji we razî be mala we ava. Îro ji we tenê nehiştin. Em hevribûn mêvanê temaşevanên xwe. Me di bin dîvan di bin asîmanê dilê wan de me dîsa dîvana xwe danî. Her çiqa wext kurt e em zêde em zêde em neketine jî înşallah di pêş de dîsa em ê. Xweda nesîb ke em ê li ser Şêx Ebdurehmanê Axtepî em ê bernameyê xwe çend bernameyê din bidomînin. Temaşevanên ezîz îro jî em hatin dawiya sernamekê. Em ê ji we biqetin belê keke Îsa ê stranekê ji wer bistirêne. Heta heftekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila pehra we be. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu. Ez ê li mardî qabisiyê bala xwe dimê sofê mirîdê Kurdan dadayê lo lev civiya nebe Medî mendî ji bêlîka xwe deranî paqij dikirin wayê stêrkê bilek çava nebe Ez ê dinêrem li sîtanê destê polêsa wa li bêştiyê destê cendirma nebe Min digot nizanim îro çi bû lo çi cerya nebe Digo mala te xerab e tu nizanî fesad û şeytanê kurmanca li Enqerê û dadayê lolev civiya nebe Ji ba xwe de deranîne fermana serê Kurdan hatiye birîna temam şêxanê xê Xwedanê xêre kesekî tinîne xeberê bişeyîne binya xetê cem Teyfîq û lo Silêmane be Bêje mala we xerab e were li Tirkiyeyê binêrin li kirinê lo Romiya nebe Ji ba xwe de dermanîne fermana serê Kurdan hatiye birîna temam şêxaneyê axê. Li îro hatiye birîna temamî şêxane be li xopana Diyarbekir gava kalê Şêx Saîd Efendî birine ber dera îdamê axê. Li xwe da dizane asîman sayî bû ertije biye bi mişe lo bi dûmanê axê. Lê mîrê me, mîrê me, mîrê me, mîrê me, mîrê me, mîro ax mîrê me. Lê heyla mîro dîwa xaliyê felekê dimrim kanê şêxê me yê. Xayê. Le mîrê me, mîrê me, mîrê me, mîrê me, mîrê me, mîro ax mîrê me. Le mîro sivê ez êro çime xwe pana ez irmim bi şevite loma biceye. Le îro taqîbata bavê Şêx Elî Riza tê ji Mûşê ji kopê li kelo bi likeye. Lê ez ê derbas me xopana xan bilîsim dadayê lolaliyê we ye. Xwedanê xêra kesekî din ne xeberê bişeyîne binya xetê cem Teyfîq û Silêman bavê fersendê ye. Lê bêje mala we xerab e were li Tirkiya binêrin hikûmata îsmo kemo qurmîş bû. Lê serê me danîne şewqe ji nême kirine tango em îslam e pergune yê yê axê. Lê mîrê me mîrê me mîrê me mîrê me mîrê me mîro ax mîrê me bin. Lê heyla mîro dîwan xaliyê û felekê dimrim kanê şêxê me yê.